ئازیزان، دۆستانی فلیمسازان، خۆشحاڵین جارێکی کە لەگەڵتانە یەک ئەگرینەوە، ئەم جارە لە بابەتێک کە ئەو بابەتە بۆ هەموو دەستپێکی هەموو فلیمسازێک گەلێک گەلێک زەرورە. ئەویش ئەوەیە هەر کاتێک کە یەکێک ئەیەوێت دەست بە دروستکردنی فلیم بکات پێویستە لە پێشە بە کورتە فلیم دەست پێ بکات بۆ ئەوەی بە هەموو چەمکەکان بتوانێ خۆی زاڵ بێ بەسەر دروستکردنی فلیم، بتوانێ مەبەست بگەیەنێ، بتوانێ سیناریۆ بنووسێ، سیناریۆ ئامادەکا، بتوانێ لە ڕووی ڕووناکی و لە ڕووی دەنگ و لە ڕووی پێکهاتەی فیلمسازی کە بە هەموو قۆناغەکانی تا ئەگاتە مۆنتاج و ئیتر دەنگ و ئیتر پەخشکردن، چەند جارێک بەم دروستکردنی کورتە فیلمە ئەزموونێک بۆ خۆی دروست دەکات وای لێدێ ئینجا هەنگاو بنێت بۆ ئەوەی فیلمی درێژ دروست بکە. لێرەیە ئێمە من نامەوێت زۆر بچمە سەر ئەم بابەتەوە، بەڵام میوانێکی زۆر زێدە هێژا و ئازیز ئەمڕۆ لەلامان میوانە، ئەویش هاوڕێی فیلمساز کاک سەیدە سەهیم خەلیفە، یەکێکە لە فلیمسازە بەتواناکان و کۆمەڵێ فلیمی باشی هەبوو و لە فیستیڤاڵەکان بەشداری کردووە و جێدەستی دیارە لە بواری فلیمسازی لەم کاتەیە. هەڤاڵ سەهیم برا بخێراتی سەرسەر و سەرچاڤا، ئەم خۆشحاڵین ئیرو تە لەگەڵ مەی و دەرسەک بۆمە ببێژیت بڕیا live لەسەر گرنگیە کورتە فیلمە لە سینەمایەدا. سپاس سپاس برا قدش ترازی بێت، دەستخۆشی لە تاج دکەم و بۆ فیلمسازان. ڕاستی پرۆگرامێکی gelek گرنگە بۆ سینەما کوردی، ji ber ku em hemî dizanin سینەما کوردی şnî dest pê kiriye، 23 sala dest pê kiriye، yanî gelek zeîf e. Vêca tiştê wisa hebin، çi organîze bin، çi website bin، çi sosyal medya bit، pêşkê yanî alîkariya derhênerê Kurd bike tiştekî gelek baş e. Yanî sînema pêş ve dibit, em ê ku du nas dikin. Yanî giringiya wê gelek gelek mezin e. Gelek spas bo te. Teben sînema dünyayekî gelek zehmet e، sînema gelek mezin e. Yanî nûke em ê bes fokus xwe yêxin ser yek nuqtê jê. Yanî sînema wek behrek gelek mezin e. Bes giringî ew e ku bo min wek derhêner, min jî gelek kurte film çêkirin, heta çûm filmê dirêj min çêkir. Bo min çend giring bî ku kurte filmî çend tişta ez fêr bîm, kurte filmî çend tişta min xwe da naskirin, kurte filmî çend astekî min wisa pêşkêş kir ku xelkê kurte filma ez nas kirim. Kurte filma ez bûm endamê Akademiya Oscar, piştî du kurte filmên bîn shortlist Akademiya Oscarê da. Yanî bo me ev tişta hemû welê hat ku her derhênerek bi vî rengî dest pê biket. Taban gelekî heyîn ji min gelek baştir ê dest pê kirin, gelekî heyîn ji min kêmtir. Bes bo min ew giring e kurte film gelek xelk bi çavek biçûk sehet kir tê bij a kurte film yanî tiştekî ne gelek giring e. Ne. Yanî ji sadê not derhênerê cîhanê ev nûke bi nav û deng, yanî ev gelek xelk nas dikit. Hemiya kurte filma dest pê kirîne. Yanî kurte film tiştekî gelek gelek giring e. Vêca nûke ev rûke ez ê ser wê tiştê axivim, yanî ka kurte film bo derhênerî çi dikit, çi bo jiyana wî pê yanî terxan dikit, bo wî çend filmê xwe finance bikit bo wî giring e, dê çawa çîroka xwe bêjit, dê çawa sînaryoyê xwe nivêsit. Yanî bi kurtahî heta ku filmê te xilas bibit ez ê bi kurtasî li ser hindê axivim heta ku film xilas jî bû. Manaya nîne ku film xilas. Film çi di festîvala divêt tu hîma dîfaa filmê xwe bikî, biçî li festîvala baxivî. Ez ê heta wê jî ser axivim. Yanî nuqtayekê ku ez min dêt ez ser baxivim kurte film û CV. Yanî heke te çend kurte filmek çêkiribin, navê te çû bi çend festîvalê baş, te çend xelatê baş wergirtibin, CVyek baş te hebit, şansê te gelek gelek zêde dibit ku tu para wergirî bo filmê xwe yê bêt. Mesela niha biçim Belçîka bêjim ez 2 milyon dolar dixwazim para bidin min. Taban min qet film çênekirîne, ne filmê dirêj ne yê kurt. Vêca heger seviya te baş bit, mesela çend kurte film ew bibînin, yani film commission, çi film fond bit, filmê te bibînin, seviya te bibînin, yani şansê te sadê 50-60 zêdetir dibit. Manayê ku nîne ku te film kurte film çênekiribin şansê te sifr e, bes vî rengî. Bo te gelek gelek baştir e. Yanî kurte filma tu şê navê xwe bînê pêş xelk te nas biket. Yanî bo hemû tiştî baş e. Bi navê te û filmê te ê bêjî gelek sanahîtir dibit. Û her wisa kurte filma yanî mirov gelek tişta yanî fêr dibit, dielimit ku mirovî qet hizir nekiriye van tişta yanî fêr bibit, yanî bielimit, bawerî çêdibit. Bawerî gelek giring e. Heke bawerî te bi xwe hebit bi kurte filmî, te wisa baweriyek bo xwe çêkir, dê çawa çîroka xwe nivîsî, dê çawa sînaryo nivîsî, dê çawa têkiliya li gel te û li gel sînematografî, kameramanî dê çêkî, gel derhêner biborin gel derhênerê ronahiyê her wisa gel ektera ekterê te zarok bin dê çawa serederiyê li gel kê ekterê te jin bin pîremêr bin profesyonel bin ne profesyonel bin yani baweriyek wisa dê mezin bû te çê bit ku tu çî bi wê tiştî xwe xelkê bidî Kesek bi nav û deng, egerek nav û deng bêt li gel te kar bikit, ew ji te bitirse, ne tu ji wî bitirsê. Bijî ah dirênerek biçûk e, şinû dest pê kiriye, ez ê çawa gel vî baxivim, ev ekterê wisa bi nav û bi deng, ev ekterê wisa mezin, ez ê çawa tişta bêjim. Ne, heke te barî bi xwe çêkir. Min hez dikim li vêrê li vêrê te rabigirim. Berî em Belê belê. ew te te gotî baweriya bi xwe bikin. Berî em biçîne ser baweriya bes ba ew qonax bas kein. Te gotî heke kesek filmekî dirêj e bît yanî ew bêjîn muxricekî gelek gewre ye û te dizanî di li vêrê li vê van welate krêdit li hemî dera gelek giring e. Krêdit yanî bi mana mitmane dêt yanî siqe. Ênca bo ewey te siqe bi xwe çê bikeyt dibît ew filma dirêjê te te divêt dibî kurtek çê bikeyt yanî kurteyek û gelek cara heke film derhênerekî gelek mezin bî dijêt dişêt bes logline logline min dibêjimê dêrname logline xwe teqdîm biket bo kampaniya kampaniya dibêjin erê em bi loglinî tewaw em razî ne muwafeqe dideyne te bes heke li ew baştir kurtefilîmek çê bikeyt Li ser ew fîlmê dirêjê xwe kurtefilîmek çê bikeyt û bideyte kampaniya ew demî bawerî zêtir peyda dikat. Ez jî li gel te me yanî û ew kurtefilîm dibî çawa bît? Min li vêrê pirsyarê min wisa ye. Ew kurtefilîm dibî çawa bît bo ewey ew kampanî baweriya bi te bikin? Belê kek tiştekî gelek giring te got. Mesela gelek derhêner hene navûdengan wisa heye yanî wek bes sînopsî bidin filmfon da baweriyê pê tînin bijî temam em ê para bidin vî. Yanî gelek derhêner hene vê navûdeng sê çar filmê wan yanî xelkê gotî em ê pera bidin ji berî sînaryo bê nivîsandin. Boçî ev tişte tê yanî ewan derhênera ji berî hingê filmê dirêj filmê kurd çêkirîne bi taybetî filmê dirêj navê wan çûye xelkî bawerî pê tê. Yanî kurte film jî eyne nefsî tişte. Yanî niha heç ku kesek bijit ez yarî nizanim bajim, ez ê biçim trak bajim, şahîne bajim. Yanî eyne nefsî fikirê yanî ji wê tiştê tê. Bes mixabin rastî li van salê dumahîkê van 10 15 salê dumahîkê min hezar hezar kurte film dîtîne gelek gelek. Yanî Em behsê filmê Kurdî bikin ji ber ku giringiya me bû sînema Kurdî em pêş bixin. Erê. Kurte filmê Kurdî piçekî baş in bes gel standartê cîhanî gelek xirab in. Yanî ji ber çî kurte filmê Kurdî gelek giringiya xwe didin aydê yanî fikir hizir baş bit bijin wow filmê me dê gelek baş bit. Ne ew mesela ew nîne ku hizira te fikra te kurte filmî baş bit Mane dê filmek baş derkevit. Divêt fikir baş bit. Trîtmentê de baş bit. Sînaryo gelek gelek giring e. Sînaryo jî gelek baş bit. Karakterê te. Problema herî mezin ya serekî di filmê Kurdî de ew e ku derhênerê me yê Kurd bi hera pitir ev ê filma çê dikin ev ê genc. Staylê wan diyar nîne enî şêwaza çîrok gotinê de. An şêwazê yanî kamîrayê de fokusa xwe bixin ser wî tiştî. An jî hindê ku bêjin filmê xwe bikin orîjînal ne klîşe. Tiştekî wisa bêjin xelk bêj ah temam ev kurte filma me hejê kir ji ber ku staylekî taybet bî, orîjînal bî, ne klîşe bî. Derhênerî tiştê baş kirîn wek derhêner, wek sînaryo, wek hemû tişt. Yanî kurte film Kurdistanê gelek giringiya xwe din ser wî tiştî ku bêjin mesaja me di filmî de giring e. Sînema de mesaj qet ne giring e. Ji ber ku mesaj tu dikarê bi Twitterê bişînê, bi Facebookê, bi radyoyê, bi televîzyonê. Sînema de divêt xelk têkilî hebe navbeynî temaşevan û filmê te, çîrok û her wisa karakterê filmê te. Heger ew ew eleqeta atifî nebit yanî emotional. Ew filma kar nakit. Ji berindê taybetî filmê me Kurdî gelek giringiyê didin ser wan tişta ku tiştê filmê kurte film tu xwe bijî kurte film. Kurte filmî çira tu pir giran bikî. Yani drama gelek giran bikê tê de gelek karaktera gelek plata tu bikê tê de çîroka xwe bi zehmet bêxî çîroka xwe gelek yani yani çi bijê ne ne keyfxweş bi çîroka gelek Kesê bibînin pê aciz bibit. Yani filmê Kurdî problema ew e xwastin kurte film û filmê dirêjik. Tebedî kurte film mesela berî sê heft berî du heftê min festivala Duhokê bûn me li wêrê workshopeke da bo Goethe Institut. Bija li wêrê ez û duyî Belçîkî bîn yek ji wan distributore gel bi navûdenge û yek ji wan producerê filmê min e Bexdad Mesî Land of the Heroes. Em her sê çûn me Tayben heft kurte filmê Kurdî me temaşe kirin. Em her sê ser êk fikir bîn. Me got kurte filmê Kurdî her kesek mihawle dikit hemû tişta bikit kurte filmî da. Çîrokek gelek mezin, gelek karaktera, drama gelek gelek mezin. Ev tişte pir xirab bû kurte filmî. Ji ber ku kurte film yanî mical nîne wext nîne li gel te tu karaktera yanî keşf bikî, tu li gel wan bijî gelek tu çîrokayê keşf bikî. Yanî gelek filmê Kurdî de berê xwe bidiyê xwekuştin tê de heye, întîhar tê de heye. Ev tişte pir pir xeter in bo kurte filmî yanî ne tiştek baş e. Ji ber ku divêt temaşevan ji te bawer bikit, ji çîroka te bawer bikit, ji karakterê te bawer bikit. Heke ev tişte çênebû kurte filmê te kar nakit. Yanî yanî heçku qotiyek hek kuçîk heye gelek tişta bikî ew ew bipeqit. Yanî mical tê de nebit xwe pêş bixit. Mesela ne wek filmê dirêj e. Filmê dirêj du saet li pêşe te, saetek û nîv tu bi kuratî biçiyê, karakterê xwe pêş bixî, çîroka xwe tu pêş bixî. Mesela wek nimûne îhtimalê gelek bijin ah, pa filmê te çawa in? Wek mînak filmê min Land of the Heroes yani ji berî em çê bikin heçiyê fikra me dixwand digot ah fikrek gelek zehmet e, çîrokek gelek zehmet e. Mijara wê ser şerê Iraqê û Îranê heşt sala yani bandora we ser xelkê jiyana xelkê got tiştekî gelek zehmet e. Bes ewa nedizanî ku fikra me ew e li ser bes li ser zarokan e şerê Iraqê û Îranê Televîzyonê ka çend tesîrê li fikra zarokek kiriye û hizrê zarokek kiriye û ka Saddam çawa nahêle ser televîzyonê zarok film kartona bibînin. Yani Saddam bûye sebebek ku zarok ji wî aciz in ne ku ji ber ku çiku diktator e. Ji ber ku film kartona nikarin bibînin li ser televîzyonê. Ji piştî me film çêkirî xelkê dît wow tiştekî gelek yani orijînal yani me digot tiştekî wê giran bibe wê zehmet bibe şerê Iraq û Îranê çi açê bû kê vekir kî bi ser ket û kî bi ser neket û Xumênî û Saddam ew tişte hemû mecbîr kirin. Fokusa min li ser wê nuqtê bû a şerê Iraq û Îranê heşt sala ka çi bi serê zarok weyna zarok psîkologiya wan çi lê hat, çi bi serê wan îna. Bû me ew nuqte gelek giring û min fokusa xist ser wê nuqtê. Mesela ihtimala derhênerek dî ev filme çêkiriba gelek tiştî dî ku fokusa xistiba ser. Yani tiştê siyasî û backgroundek dî yani wel filmî kiriba film kurte film xwe 18 deqîqe bi welê kiriba tu jê aciz bibû wayê. Her wisa bi her pirtir filmê min kurte filmê min Yani tiştekî komedî tê de heye yani ne gelek drama wisa tu jê aciz bibî. Mesela Nêçîrvanê Xerab ew jî wisa bû yani dramak yani ne gelek giran tu şê bi rengekî hîmor yani komedî ne filmê komedî genre komedî yani film drama komedî an trajî komedî tu welê bikî ku filmê xwe tu sivik bikî ber dirê xelkê. Ji ber ku xelk ne mecbûr e biçit sînemayê kurte filma bibîne temaşe bikit heft kurte filma her heft film ser Kurdîniyê ne û ser Enfalê ne û Helebçe û taban bû me tişta Kurda Pêşmerge, Helebçe, Kurdistan gelek gelek giring in û muhim in. Bes çira bi filmê me Kurdî hemî li ser hin dibin kurte filmê me. Yanî divêt Kurdistan welatekî herî zengîn e, yek ji welatê herî kevn e di dinyayê de. Me milyon û çîrok û fikir û tiştê dî me hene em filmê xwe pêş bêxin. Yanî ne hemû wek yek in. Yanî gelek cara min derhênerê Kurd çi heye Ewropî min dîtîne. Min gotiye hîn biçî nayên filmê Kurdî temaşe nakin. Got ne Xwedê got filmê Kurdî hemû nefsî hevin yanî wek wek hevin yanî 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 can re staylê wan nêzîkî hevin yanî tu filmekî Kurdî bibînê hez ku te filmê Kurdî hemî dîtîne. Rastî ji wisa ye yanî di van salê çûyî de em dibînin jî yanî ku te filmê Kurdî gelek festîvalê gelek baş neçûn. Yanî xelk çika wê festîvala kar dikit ew Jiyanayî bes film e. Yanî festîval ji bo me giring e wek derhênera. Yanî eger ew filmê Kurdî hemî bibînin, hemî wek hev bin, ew jî naxwazin tiştekî wisa nîşan bidin. Yanî tiştekî nû. Divê tu nîşa xelkê bidî ku bizanin ah tiştekê nû heye sînema Kurdî de sînema Kurdî yenî pêşê xistiye tiştekê wisa ye tu dixwazê bibînî. Yanî ev jî giring e. Min jî min jî ligel ev re'ya te me yanî bo em bihên bes ser nuke nuke bîte eve herçî dihêt tiştek basê enfal tiştek basî kîmyawî Helebce îtir eve stayl hemî wekî yek e bes heke stayl bigorît yanî te bivêt basî kîmyawî Helebce bikey bes ne kîmyawî diyar e bes tesîra kîmyawî ba derbikevît. Bizanî çi bi ser xelkî hatiye, ew çi bi ser kesekî hatiye, çi bi ser zarokekî hatiye, çi bi ser zelamekî hatiye, ew demî ew zelam tumuhî hene. Te were eme û wisa tereh ke li li ev welatan te wekî gotî li ev fîstîvala min jî li vêrê li Nashville li fîstîvalê Nashvilleî bîm hendek filîm hat bi xwe berê xwe damê yanî min li li jineyî hilbijardina filma bîm. Min belê berê xwe daye filma kurdî erê rast dibêjin hemî wekî yek e. Yanî ev ev île ye em dibî dest stayl bigorîn. Yanî eme yek ez li gel te me û tiştekî din kak Sehîm ewî gelek zerûr e em nizanîn nizanîn çawa bêjim yanî wan hez ji çi new'a filma dikin. Yanî bêjîn tam Li dev em ku em ê di kurdî dibêjîn tam yanî tamê di film ewî em kurda tamê dikeyn gelek gelek cuda ye li gel ewî alem hene. Divî em li gel ewî biçîn bizanîn alem çawa divêt em jî hosa terh bikeyn filmê xwe terh bikeyn. Bes ba beyne ser ev ewê di meseleyê din te gotî kurtefilm mitmane li dev derhênerî dirust dikat. Ev mitmane çawa yanî çi dibîte hokar ke bêjîn filmsaz derhêner bi rêya kurtefilmî mitmanek bo xwe çêdikat ka filma dirêj çêbike. Fermo kerem ke. Belê ez tiştek kurd bêjim ser aftinî te jî rast ez gel te me. Ez nabêjim kurtefilma li ser Helebçe û Enfal çênekin. Bes heke te tiştek çêkir divê tiştek gelek taybet bi tu çêbikî. Yanî tu zawiyek wisa bixwe hilbijêrî wek mînak 5000 film li ser Holocaust çêne hatine çêkirin Holocausta Hitlerî dijî cihîya. Mesela berî 3-4 sala filmek dî çêkir 5000 û çendê bû Son of the Soul filmekî gelek taybet bû. Taybetî fokusa li ser kesekê bû ku fikrê wî da kurek heye bes kur nebî bes xas êkî ji mirinê xilas bikin. Yani em ji karin tiştê wisa çê bikin. Yani em dî stylê nû hema bû festîvala sînema Kurdî gelek baştir e. Yani wek mînak te gotî ku divêt em filmê xwe bikin universal. Universal çawa ye? Ku filmekî ez çê bikim wek derhêner ne berê min bes temaşevanê Kurdî bid. Kurte film ji ber ku gelek zehmet e. Kurte film ne wek filmê dirêj e biçit gelek sînema, biçit televizyona. Kurte film dixwe digehîne hindek kesa ew grûpek yek gelek gelek biçîk e. Yanî yek yek ji milyonê ye. Yani ew grûpa tu dixwe digehîne kurte filmî. Ji ber wê yekê divê tu hizira hinde bikî filmê te filmekî tu çê bikî. Mesela li Astralya xelk fehm bike, li Efrîqa xelk fehm bike, Brazîl, Amazon, Kanada, Amerîka. Mesela filmê me Land of the Heroes li welateka Kanada pir çû Amerîka baş neçû. Bexdad Mesîl Amerîka pir festîvala çû Kanada neçû. Yani her welatekê tama wan cida ye çendê. Wek bigotî derhêner baweriya xwe çawa mezin dike di kurte filma. Eku te çend kurte film çêkirin te bawerî bi xwe çêkir çend festîvalê tu baş diçûyî Yani festival ez bijim ha ne festivalok. festivalok yani me 6000 festival hene. 6000 festival me hene. Şu wan 6000 40 50 başin ha. Ev dî wekî dibêjin tiştek mana nîne. Yani gelece min hinek filmê Kurdî min dîtin kurte film bûn. Ser posterî serî heta binî hemî logo a festivala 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 ez dît bim wow mana filme gele baş e. Film temaşa dikim pir pir xirab e. Ê manaya çi ye? Derhênerê me gelek fokusa xwe xist ser wê tiştî. Bijin me şirin festivala çi festivalê hebin ne festivala giring bawerî bû te çê diket festivala giring xelkê didin nîşandan. Mesela filmê me Land of the Heroes festivala Berlinalê çû xelatê jûrî wergirt li qismê Generation. Filmê me piştî hingê 200 festivala bû me email hate ka bû me bişîne em dixwazin bibînin. Yani wisa navê filmî jî çit pêş û navê derhênerî çit pêş û her wisa bawerî bû te zêde bi tu dibêje wow filmê min çû vê festîvalê mezin li Karnova Sundance San San Sebastian Venice Oscar e bawerî bû te çit bit mejî te da û tu xwe bînê mirovek giring û bawerî te çê bit ku tu çawa filmê xwe çê bikî stylê xwe û nîşa xelkê bidî. Her wisa ew gel te kar jî bikin yanî kamîremanek gelek mezin bê te gel te kar bikin. Çunku ew gelek zehmet in heke te barî bi xwe nebit tu gel wan kar nekî filmê te dimirit. Yanî gelek car tu biçî ser set ya kurtefilma tu dibînî ekterek bi nav û deng e li ser sete yanî film dikin derhêner wisa xwe biçûk dibînin wisa temaşeyê wî dikin an gel kamîreman ev pir xirab e. Divê derhêner ew dema tu filmî çê dikî te wisa barî bi xwe hebit Ew ê bên gel te kar bikin, ew çavek hewsa sehkin te yanî ne bi çavekê kêm û ne baş. Ji ber ku ser setê gelek giring e. Yanî xitwa herî giring di sînemayê de wextê tu filmê xwe çê dikî. Boçî? Çunku hindek sînaryo hene ne gele baş in, bes ser setê derhêner hindek tiştê nû çê dikit û tiştekê baş çê dikit, filmî gele baş derdikevit. Vîca wextê tu filmê xwe çê dikî li ser setê heke berê xwe bidinê ekter Kontrola te kêm e, tu ji xwe nebawerî, tu ji xwe nepiştrastî, dê barî te kêm bit, yanî guhê xwe nadin te. An jî meselen DOP, kamîramanê te, heger bizanit tu ji xwe ne razî yî, ka te çi dixwazî ji wî û tu çi ji ektera dixwazî, wê grûpa te wê tevlî hev bibit. Yanî wekî dibêjin hemû baxîre, sefîne divê qoptanek hebin, kapîtenek hebit. Kapîten nebit bi rê ve naçit. Îca derhêner ê herî girîng e li ser setê. Heger barî bi xwe ket û çênebû, yanî Taban tesîrê gelek li wî dibit. Mesela wek mînak gelek derhêne heyên em nas dikim Ewropî ku Belçîkî diçin Emrîka kar dikin dibêjin piştî vê carê em nixwazin li Emrîka kar bikin. Boçî ji ber ku li wê derê ne hemû taban ji sade not yanî çi derê kar dikin li wê derê dibînin derhêner li wê derê ne gelek giring e. Yanî production company gelek giring e, ekter gelek giring in. Mesela dê te bin gel Brad Pittî an George Clooney kar bike an Matt Damonî. Taban ew gelek mezin in. Ew wisa çavek biçûk sehet dikin derhênerî derhênerî kêm dibînin. Yanî film baş dernakevit. Yanî gelek tesîra xwe li filmî dikin. Yanî bawerî bi wê tiştî gelek gelek giring e. Û her wisa ya giring ew e taban li def min bo derhênera taybetî Kurd ku ji netirsin ku xwe bikin beşek ji wê çîroka filmê xwe. Yanî ekterê herî mezin û herî nav û deng li cîhanê filmê wan gelek nêzîkî jiyana wan in. Mesela wek Yilmaz Guney. Yilmaz Guney her filmê çêkirî gelek jî nêzîkî jiyana wî ye. Bila ne sedê sed ser jiyana te bit. Bes tiştek bit ku ewî gelek tesîr li jiyana te kiriye. Tiştek bit ku ewî jiyana te hatiye guhartin. Eke filmekê tu ser tiştekî wisa çêbikî tu nas bikî tu wê baştir rengekî baştir jî bêjî û tu wê kontrola te jî li ser baştir bit. Filmê min ji hemû wisa ne kurte filmê min çêkirîn ne sedê sed li ser jiyana min in, ne autobiyografîk in, bes gelek nêzîkî jiyana min in. Mesela Welatê Qehreman Land of the Heroes mijareya ew bû wextê ez zarok bîra min têt em li gundekê nêzîkî Zaxo bîn ka çawa me du kanal hebûn tesîra şerê Iraqê û Îranê û Saddamî tesîr me zarok hatibû. Bes film jiyana min dîr e. An Bexdad Mesî min jî gelek heş futbol dikir. Futbol ez gelek keyfxweş kirim jiyana min da. Min serê çi kir ku ka çawa futbol mirovî keyfxweş dikit. Bes ez qet pê min jê ve nebiye jiyana min da. Min li Bexda jiyan nekiriye. Bes nêzîkî jiyana min bes ne ser ne ser min sada sad xwe. Ew tişta giring e bo derhênera yani hindê netirsin xelbî a filme li ser te ye. Bila ser te bit yani çi? Yani kel film ser jiyana te bit. Hindekî heyîn sedê sed ser jiyana xwe çê dikin. Bijîn ev filme serê min hatiye, ev filme bi hûs hatiye. Yani neçin tiştekî wisa bêjin ku jiyana wan dîr. Taban çê dibit, ev çê dibit. Nabêjin te sedê sed çê nabit. Yani gelek derhênerê heyîn qet li Vietnamê kar jiyan nekiriye, beçine wê film çêkirine û Oscar jî biriye. Yani tiştekî çê dibit. Bes te dibêjin şans zêdetir dibit heke tu van tişta yani nîşan bidî. Û Ev ya giring her ew e tu wextê tu filmekî çê dikî tu wisa diyar nekî ku te filmî da karakterê te her yanî negatîf e yanî. A mesela tu bêjî a feqîrê jineke jiyana şehîd jina şehîd ye parê wê nînin. Çi doktorî kes harî karê wê nakit. Êd malê kehre nîne para bidit. Xwarin nîne bixwit. Heta film xilas bibit ev wisa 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 wisa. Ev ne sînaryo ev ne çîrok e jî. Yani divêt Zehmetê tu ser çîroka xwe bibî ku wê tiştî pêş bixî. Yanî karakterê te divêt ew bin ew çîrokê yanî birêve bibin. Ne çîrok karakterê te birêve bibit. Yanî dibêjin karakterê te divot aktîv bit aktîv ne pasîv bit. Yanî pasîv bit ew ku tiştekê nekit. Yanî ew girîng e sînema da ku main karakter yanî protagonist ev ekterê serekî di filmê te da yanî aktîv bit ew çîrokê biguhorit ew tiştekê bikit yanî xet xelk tiştê wisa dixwazit rastî yanî ne biçit filmekê temaşe bikit. Hemû û li ser wek nêzîkî hev e. Fîlmê Kurdî gelek repetition tê de yanî dubare tê de. Yanî hemû jineke من li vêrê re'yek hene kak Sehîm yanî gelek care em wisa dibînîn ke dibî karakterêt me ew protagonistê me yanî bêjîn qareman bitûleyêt filme me dibî kesek bît gelek baş bît. Ev ev jî gelek cara xirap e çunkî bû te dibînî li gelek filma cihanî hene protagonist ne kesekî xirap e antagonist e yanî bêjîn dij e ew ne baş e bes ne baş e nebaş derhênerî çawa şûl li ser van cora diket dê redfi'lî kardanewa li dev bînerî çawa dibînî li dev bînerî çê dikat ke bîner bi xwe hez hez bikat hez bikat ke ew kesekî gelek baş e. Ca min re'ya min ewa hez kir meselen li vêrê ew nuqte milahezekî bem. Bele erê kerem ke. Ev nuqte gelek giring e keko zanî bo çi? Yanî bo çi sînema Neorealisma Îtalî derket, New Wave Fransî derket, Jean-Luc Godard, François Truffaut derketin, bo çi derketin? Ewan ji we digot, got filmê Emerîkî hemû karakter betal e û tê de her ca ser dikevit, happy end e. Ewan staylekî nîsî bû sînemayê çêkir. Yanî ewan sînema gelek guhart. Taybetî evê Fransî New Wave, Jean-Luc Godard, François Truffaut got xelkê sînema çi nabit stûdyoya bit, ne hemû stûdyoya bit. Sînema karakterê te mirov e, mirov însan yanî divê tişkê dimirê, pîj dibê, xilas dibê, ne hemû betal betal. Yanî heker wisa bit karakterê te her Kurdistanê min dibêjin betal, vêrê kes nabêjin betal yanî dibêjin karakterê serekî. Yanî betal tu xwe navî kê betal yanî yanî hîro yanî ev pir xirab e taban bo sînema ji ber çi tu karakterê xwe jî xirab dikî û xelk jî bawerî bi karakterê te nayînit û xelk jî dizanit çîroka te wî dumahîkê çi lê bêt. Yanî sînema bo çi dibêjin ji rastiyê rastir e yanî ku sînema ji hemû hunera qewîtir e û bihêztir e ji ber çi tu çê cîhanek dî de ew cîhane jiyana te dûr e, ew tişte nedîtiye û tu nizanî wê çi lê bê wê çi lê lê heta dawiyê. Heker wek stylê Hollywoodî bê, Emerîkî bê û hemû happy end bêt û karakterê te hemû betal bit, yanî qehreman bit heta dawiyê tu bêjî çima bo çi ez filmî temaşe bikim. Yanî di vî biwarî de nabê nabê huner, dibê tiştekî ku produktek ne ne hunerî yanî ji hunerê dûr e. Taban ev ji bila hebin yanî ev filme mesela Kurdistanê jî ev çend du filme çêkirin Silêmanî xelk gelek çû temaşe dikir. Ew tişte ji baş e bo sînema Kurdî hebin. Ew style bila hebin. Ne dijî wî tiştî me. Bi xelk bi sînema ve bêt girêdanê xelk biçit sînema bibînit. Stêr çê bin stêrê sînema Kurdî çi jin çi mêr çê bibin. Bes karakterê te tu dixwazî tu çi çê bikî. Tu bixwazî filmekî yani action û commercial çê bikî di wan stylê tu kar bînî mesela divê têroyê te taban qehremanê te li dawiyê ser bikevit. Heger tu bixwazî filmekê çê bikî bo festîvala bit û filmekê hunerî bit û gelek nêzîkî jiyana te bit û yanî felsefe û nefsiyet tê de bit taban dê wî tiştî bixwazî. Her duş bila hebin. Problem qet tê de nîne. Yanî em roj festîvala Duhokê bin min ew rê workshopek da. Min got min got wana divê tîn karakterê xwe nas bike. Karakter tu nas bikî gelek giring e. Got çawa yanî min got karakterê te niha tu ne mecbûrî hemû jiyana wî bixit filmî de bes tu bizanê karakterê te sax taksî ye. A sax taksî ye. Musulman e, êzdî ye, çi diyanet e? Ew giring e. Parî wî heye nîne çi giring e. Jin heye jina wî gelê eleqetî xweş e zarok çend hene. Yanî background tu ser karakterê xwe bizanî gele baştir e dê karakterê te pitir diyar dibit. Hewce nake tu wan tişta hemû wan nîşan bidî bes karakterê te ekterek serekî hat giring e ekterek nav û deng e li gel te kar kir got temam niha di vî filmî de ez borê bi xwe dêrînim ez bi xwe dê nayînim ê teban tu wek derhêner hekû te gotî a Heni zawla e ferq e mesela yê yê dîndar bi ferq e tu tu feqîr bî ferq e klasada ferq e divê tu wek derhêner mesela wexte ez karakterekê dinivîsînim ez du sefha li ser jiyanayî dinivîsînim bila filmî de hemû diyar nebit mesela jiyanayî ya sosyal çawa ye heval hene nînin çend jin hene dezgir heye jiyanayî sukerî heye nexweşiya nefsî heye çend pare hene çend tişt hene hindî tişta ser karakterê xwe nas bikî tu wê kurtir û tu wê janoy pitir baştir bidê diyar kirin. Yani gelek hene mixabin kurte filma çê dikin hema çi dibêjin ah ema tu husayê tu sax taksiyê û erebê baş û xilas. Ne divê tu karakterê xwe nas bikî te karakterê xwe nas kir te çîroka xwe jî nas kir te. Destpêka filmê xwe nas kir, te domayîka filmê xwe nas kir. Yani ev tişta gelek gelek giring e rastî. Û her wisa jî wek Ebas Kiarostami dibêjit eger tu niha bêjî ez filmî nikarim çi bikin tu dirawa dikî. Rast dibêjit. Yani niha tu karî iPhoneê filmekê çê bikî û filmê te bi laptopa xwe, kompîterê xwe tu montaj û mîksaj û hemû tiştî çê bikî û bişînî bo festîvala jî. Berî 40 sala, 30 sala tu zanê çêkirina filmî çend zehmet û kurte filmî. Divê kamîra sînemayî te heba an bête kam te heba çend parelê diçûn yekê bo te montaj kiribî a şînimê festîvala, mîksaj, email û yanî film çêkirin Niha hind salahî bûye ku qet wisa salahî nebûye film çêkirin. Niha berî hingê ihtimala kesekê bî 20 sal kamîre nedît. Niha herekê iPhone heye, herekê kamîre heye. Tu zanê ah Instagram dibînê, Facebook dibînê, zanê dîmen çawa ye, çawa nînin. Taban di vî tiştî de tiştê baş hene, tiştê xirab jî hene. Başiya wê ew e ku tu tu dikarê 200 euro filmekê çêbikî hewce nake tu bêjî a ela 100 hezar euro hebin ez filmekê çêbikim 50 hezar ev 10 sala el benda 50 hezar euro me kes namin sînema divê tu intîzar nekî tu çêbikî yani şîna ku tu filmekê 200 euro çêbikî baştir e ku di 10 sala rênê xwe bal bêjî parê ez filmek çêbikim bila sînema film bila hebin xirab bin çêtir e ji ku nebin eke filmek xirab te çêkir di çi xesaret bî Bila para bo te neyên. Dê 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 zanê gel xelkê kar kî. Dê xelkê pitir nas kî. Ne turek dê çêkî. Di gel ektera zanê dê çawa kar bikî. Montajê da. Yani dê bo te hin tecrübe çêbin. Yani hewce nake tu film sînema dibistanê bixwînî an zanîngehê. Bi vî rengî tu dê xwe pêşêxî, tu dê sînaryoyê xwe pêşêxî, tu dê fikrê xwe pêşêxî û hewce nake tu bijî ah Ez du milyon dolar hebin ez filmî çê nakim. Ev tişte jî gelek gelek giring e. Kak Kak Sehîm bi rêya filmsazan em gelek gencêt xortêt nî dît hatin berê xwe didana ev layva yani layvan din wekî dersek gelek mifalê dîtin û wan Em peywendiya bi min dikirin, çawa filîm bikin, çi bikin, em digotîn here berê xwe bide we, here husa, here husa. Yek duwan li wan bo min kurtefîlma xwe yanî tiştek çêkirin li bi her bi telefonê destî, her bi telefonê destî xwe bo min virê kirin çunkî ew bi guhê xwe dabî nav layva, mifayek lê dîtin, berê xwe dan li nav ew kurte filîma wan çêkirine yanî diyar e tesîra ew li ser hebîye. Ê eve eve wekî te gotît çawa bît îsfadek dikat ne wekî berî ye berî min çûm kurte filîmek çêkir bi kamîre û filma 8 milim. 8 milim ew demî min fêrxwaz bîm telebe bîm bêjîn li Peymangeh Hunere Ciwanekan Silêmanî salê 83. Yanî min pare nebî bo xwe bo dermaleya xwe çûm pare kom kird filmekî xam kirî. Were filmî xam kirî em teswîr kirî kamîrek înayîn hî hevalekî me bî. Piştî were te teb'u tehmîz ke yanî bişorewe. Ê ew jî pare diviye. Êtir heta ew kurtefilîme çêkirîn. Em nedikarîn bi xwe montaj bikeyn. Nardîn li akademiya li Bexa qismê televizyon wan bo me montaj kirin. Deng xistine serî, title çêkirin çunkî ewan li wê dam û dezgah hebî. Ca qesda min ew e ew demî gelek zehmet bî wekî te gotî bes nûke gelek sanahî ye yanî bi sêlfonek te dikarî yanî fîstival hene te dizanî fîstival hene bes filma ser sêlfonî telefonî mobaylî werdigirî. Derfet hene derfet gelek zehf e here çê bike here filîm çê bike çawa bît xirab jî bît wekî te gotît ew dibîte ezmûnek bo te çawa binivîsî çawa arîkarî bikey çawa girtekan ew şatê xwe bizanî çawa çê dikeyt ew hemî dibîte ezmûn. Erê kerem ke te min bes teqet kir boy derfetek bo te çê. Wisa yanî wek min gotî yanî şansê me niha tiştê baş em dikarin filmekê destê xwe hemû tiştî çê bikin yanî mîksaç, deng, reng hemû tiştî. Bes tiştekî xirab heye taban mesela berî 23 sala ihtimala salê hemûyê 500 700 film hate çêkirin niha 50 hezar film her sal hene yanî niha her sal 50 60 hezar filmê dirêj kurt hene yanî meblexekî gelek mezin e. Ê bo çi ev li vêrê giring dibit? Ku tu xwe diyar bikî tu derhênerek baş î. Rêka kurte filma û rêkê filmê dirêj. Yanî di çawa tişta tişta diyar bit ku tu nav van 50,000 filma da tu bêje min filmek baş çêkiriye temaşe bikin festîvala xelkê rexnegera ev e tiştekî gelek zehmet e. Min got te jî tiştê baş ew e her kesekê dikare kurte filmekê çêbike 200 300 dolara bes xirabê ew e niha 50,000 100,000 film tên çêkirinê yanî û li virê bû te zehmet ê xit wek derhêner tu xwe bidî diyarkirin. Mesela Festîvala Berlînê, Cannes, Venice, Sundance 7-8,000 film her sal bi wan diçin bîsta siha jê werdigirin. Yanî şans hesab ke çend ye? Şansa te êk ji 3000 4000 ye. Yanî gelek gelek kêm e. Yanî ev tişta jî gelek giring e bo derhênerê bizanit. Û taybetî derhênerê me rastî Ew giring e casting gelek giring e yanî bi kurte filma. Yanî gelek dibêjin ah kurte film e ez ê biçim xwişka xwe bînim birayê xwe pismamê xwe kurte film e mişkîle nîne em ê filmekê bi çê bikin. Ne. Kurte film akter zor zor giring in. Film dirêj mumtir in zanîn bo çî? Ji ber ku wextekî kurd da divê tu çîroka xwe nîşawan bidî tu tesîrê li wan bikî. Vijahekî kurd akterê te ne baş bin ne profesyonel bin Yanî tesîrê li kurta filmê te bikin. Yanî her car ez wextekî gelek dirêj terxan dikim bo castingê, auditionê ekterê baş bo kurta filmê xwe bibînim. Gel wan biçim gel rîm xwarê baxivim, behsê filmî bikim, behsê karakterî bikim, nîşa wan bidim, filmê min bibînin, staylê min bibînin. Taban tu nikarî hemû kesê profesyonel bibînî, ekterê profesyonel. Mesela niha me zarokeke dixwast piyek bî, û ya emrî 11 salî bit ê ça profesyonel nînin tu mecbûrê hindek wexta da jinek mezin bit odê gelek mezin bit şeklekî taybet bit bes hindî tu bikarî ekterê profesyonel kar bînî bû te gelek xweştir dibit wek derhêner tu dikarê xwe pitir pêş bixî tu dibêjî a ekterên baş in em ê tiştekî baştir bikin ew ê pisola ji te bikin gel te kar bikin ne bes yanî ekter DOP kameramanê te ji gelek gelek giring e yanî gelek hene Ez kesekê ya grûpa xwe ez nahilbijêrim heta li gel nerînim xwar gel xwarinekê vexwarinekê nevexwe bi du saete gel naxwe qet nahilbijêrim. Mesela bu filmê xwe yê dawiyê Bexdad Mesî yê vê dirêj me 15 kes me têkilî gel wan kir heta me yek hilbijart bû û ji karekê gel me kar bikit. Yani ne hemû tiştî ema tu bes hilbijêrî bijî kurta film e muşkile nîne kameramanek bêt ê televîzyonê bit kar neket ne kameraman û ekterê te û tîma te gelek gelek giring in heke tîma te ne baş bit yanî karê te baş birêve naçit karê te xwe pêş nayêxit karê te yanî tiştekî taybet jê dernakevit yanî heke hew hemî ne baş bin divê tu tiştekî baştir bikî û her wisa derhêner li ser setê wextê tu filmî çê dikî karê te yê derhêner gelek zehmet e. Çi nabe tu gelek hişk bê gel xelkê xelk ji te birevit mesela kabîneman, ekter, grûpa xwe tu qesab bêjî wan xweş wan aciz kî tu bi îhtiram gel wan baxivî û çi nabe tu gelek xefîf ji gel wan baxivî hemû sayterê ser te bikin ne. Çunku hemî muşkila vê tu hel bikî. Problemê mezin tu biçûk bikî, neyê biçûk tu mezin bikî. Çunku tu dixwazî te heft roj here tu kurde filmê xwe çêbikî a sê roj in, pênc roj in. Bes tu xisara dî heke tiştek çênebit an filmê te derbas nebit an problemek çêbibit. Divê tu wek derhêner muşkila zû hel bikî, problemek hebit tu zûka dest deynî ser gel ektera bit, çi gel tîmê bit. Çunku te çend pareyek kêmê hey, eke tu wan tişta kontrol ser nekî, wî gelek gelek tesîr li te bikin. Taban hindek tiştê heyn tu dikarî bê budget filmê xwe çê bikî yanî bê pare. Mesela Ewropa gelek we dikin budca wan 2000 dolar e dibêjin ekterekî bi nav û deng gel me kar bike em bê pare ne. Tamam tu dikarî pare nedê ekterê xwe, tu dikarî nedê tîma xwe, kamîramanê xwe. Bes hindek tişt hene divê tu îhtirama wan kesa bigirî ew ê gel te kar bikin. Yanî niha ekterekî nav û deng bê gel te kar bikit Ew milyoner jî bit, çi nabe tu bêjî a heqê xwarina xwe tu bidê an heqê hatina xwe taksiyê ez tu bide. Ne. Tek tişt hene divêt budca minimum her te hebit. Ku te filmekê çê bikî eqel jî divêt tu parê xwarin xwarina wan hebit rojane avê xwarinê tiştê avdî çûn û hatina wan da bizanin tu îhtirama wan e girtî. Yani ev tişte gelek giring e. Hindekê çi filmî çê dikin Herekê bi keyfa xwe tê to çit ev tişte gelek tesîrê li filmê te dikin rastî. Yani yani wekî te dibêjî em bêjîn rewişt rewişt exlaq exlaqet filmsazî gelek gelek giring e li vêrê de. Yani. Îhtimala akterekî gelek navûdeng dihêt bo te temsîl dikat an kamîremanekî gelek navûdeng û xawen ekspiryen yanî bêjîn şarezayiyekî baş dê di bo te kar dikat. Belam te çawa mamele li gel wî dikeyt? Çawa ev rewş têt sînemayî li gel wan bikar dênî? Yanî ew gelek zerûr e. Ewa ewekî te gotî meselen xwarin, av û çûn û hatin û van tişta te dibê heqa wan bidey. Bes mamelekirin jî li gel wan moral dibî, gelek ciwan bît, gelek wisa bît, hevalê nîbî, dibît wisa bît ka ew bikarît li gel te murtah bît şûrê xwe bikat. Rasta ew gelek gelek giring e taybetî tu wek derhêner zanî bo çî dinya sînema gelek biçûk e. Yanî taybetî ya sînema Kurdî hemû hemû yek du nas dikin. Wek wek mînak mesela keçek ka digel te kar kir feqîrê emrê 17 18 salî ye hez sînemayê diket hez karê sînemayê diket divêt tu wek derhêner rewşê te exlaqê te gelek baş bit Yani ne tu rêkawî filmî kiçek hatiye feqîrê wisa hez sînemayê diket hez filmî diket tu wî mecbûr bikî eleqetê xwe xwe hejîkirinê gel te biket xweşewîstiyê gel te biket an şehîdî bû te biket bê exlaqiyekê tiştekê ev pir pir xirab e sînemayê de yanî niha tu dibînî li dinyayê me too çend pêş ketî yanî xelk piştî 20 sala şîka ser tiştê wisa axivit taban ev sînema kurdî jî welê bêt yanî divêt ev tişte gelek Kurdistanê çê dibin tu wek derhêner rewşê de gel karakterê te xirab e ew ê gel te kar dikin tu wek xulam hesab dikî tu îhtirama nagirî yani tu vê tu we bikî ew ê gel te kar bikit gelek destxweş ez carî gel vî kar bikim hek xelk işte birevit û exlaqê te nebaş bit taybetî gel kiça bizan ev tiştekî nebaş e yani wê rojekî bêt Kurdistanê tiştekî wisa yê çê bibit yani xelk ser wê tiştê wisa ji biwêrit baxivit bêjit filan derhênerî ev karê kiriye filan ekterî ev karê bêrewştî kiriye bêexlaqî kiriye ne bes bo mesela kiça yani hindeke heyn xelkê ew gel wî kar bikit bêjit a min kar da evî yani ne qedir ne ihtiram ev tişte rastî jî gelek gelek muhim e bo derhêner heke sim'et şikest sim'eta xalasan derhêner yani zehmet e tu sim'eta xwe vegerînî ve wek berê lê bikî çunku min gote sînema dinyayekî gelek biçûk e xelk gelek xweş li ser diaxivit yani hesab ke rojekê xana te nebaş bit roja dî hemû kes zanit a xana wî derhênerî ser setê nebaş bû an bêserûber bî an kêm bû an ne baş bû yani ev tişte jî gelek giring e tu giringiyê bidê taban çi film nînin bê problem çi film nînin tu zey çêkê bê zehmetî bes hindî tişte bêt hindek tişte heyîn giring tu gelek giringiyê bidê yani li ser wan tişta. Kak Sehîm tiştekî din hene wekî te gotî giringiya kurte film. Giringiya kurte film wekî ew e bêjîn eme min li filma dirêjî dibêjim. Yanî heke derhêner li ser hemî em van tişta ke te îro behs behs kirî bita bikarît miseytir bît û bikarît van hemiya cêbecê bikat eve eve dibîte hengavêk pêdavêk bo wî ke bêjîn sînek meşhedek dîmenek Çê dikat Husa. Piştî hingî dîmenekî din, piştî hingî dîmenekî din. Eve wekî ew lê dêt ew demî ev ekspirînêt xwe bêjîn şarezayiyebûnê xwe li fîlma dirêjî bikar dînît. Yanî sanahî dibît bo çêkirina fîlma dirêjî. Re'ya te li ser van tişta çi ye? Taban wek min gotî ev tişta yanî gelek gelek giring in bo derhêner. Çunku hindik filmek tu çê bikî bi te tiştek dî çê dibe. Hindik filmek çê bikî tu xelkê nas dikî. Enî filmek çê dikî tecrüba taban tu mezintir dibî fikrê te mejî te pitir vedibit tu taban ew ne ser hindê gelek dibêjin a Sehîm tu niha çend salî ye ez dibêjim mesela ez 38 im 40 salî me. Hizrê xwe dikin wisa hesab dikin. Ha tamam. Me hizrê xwe kiriye ekan bibin nefsî emrê te em jî bibin 40 sal em jî hinde xelat wergirin hinde wergirin. Yani divêt ew fikirê serî mirovî bêderê hindekê heyîn mesela Saviye Dolan derhênerekî Kenediya filmî 22 sal 23 salî film çêkiriye filmî gera nav dengin yani ne bi erd filmî ve girêdayê bes ba wek derhêner hindî tişek tu çê bikî bû te tecrübeyek baştir çê dibit mejî te pitir vedibit here festîvala xelkê bibîne mesela ek tu biçî festîval filmê de çû tu çê xelkê dibînî organîzawan çawa ye film çawa nin derhêner çawa ne xelkê wêrê çawa temaşeyî filma dikit gel xelkê baxve behsê filma bike networkekî çê bike yani film ne ew mesela filmê te xilas tamam diçî mal ne mesela carek el festîvala Duhokê bûm filmek nîşan da derhênerî tamam derhêner Kurd bûye navî nabêjim kî bû bes derhêner ser steycê bû xelk bi sera jê bikit heke wek derhêner. Filmê te xilas hîç karê te gele maye. Boçî? Divê tu ger rojnama bixwe behsa filmê xwe bikî. Wekî dibêjî zarokî te divê zarokî xwe biparêzî heta mezin bibit. Yanî filmê Yilmaz Guney ev niha 50 60 sal bi ser ve çûn em filmî dibînin. Filmê Metropolis ev bîne sal û tiştek salê şem filmî dibînin. Yanî film çêdikê filmekî bo dîrokê bo tarîxê divêt wek zarokî te tu filmê xwe biparêzî. Dê çi televizyona dê behsê filmê xwe bikî xelk bizanin tu ew te bo çi filme çêkiriye motivationê te çi bû çi bû te bo çi dixwast wisa çê bikî bo wisa ger xelkê bo xwe wisa bi hecê kirin behsê filmê xwe bikê xelkê bîst wow ji ber axiftinê vî wisa bi hecê kirin û xweşewîstî filmê xwe çêke dixwazim filmî bibînim. Yanî em li festivala Duhokê wan derhênerek Kurd hat 200 300 kes hatine filmî temaşe bikin. Film xilas. Taban xelkê heta wan heye temaşevana pirsiyara te bikin. Televîrê çawa bû, çiya filme çêkir, mesaja televîrê çawa bû. Wek derhêner bila tu ne gel wan hevreyî bî, gel wan fikir ew ê xelkê pirsiyara te bikin. Bes tu xelkê hatiye pareyê daye, hindekê saetekê pirê de hatîne, tikêta biriye, 4 saetê jiyana xwe birîne bo filmê te. Divê wextê pirsiyarekî ji te bike, tu gel wan biaxivî, nema dibêje ne bila ne alçe ne. Cewaba wan de bersiva wan bide dirêj bike bo wan bo wan ser filmê xwe baxuve te bo çi kiriye sebeb sedem sedem gelek tişta ser baxuve yanî rojnamek te filmek çêkir dê tu çû festîvalek mezin rexnegirek sînemayî dêt ew film milyonek film dîtîne ew dê zan bij al vêrê te çi bû te bo çi vêrê got te li vêrê mebesta te çi bû divê tu xwe amade bikî wek derhêner yanî gelek ji li vêrê em filma çê dikin Ên hindek nîşan me de ka em ê çawa axivin, em ê çawa behsa filmî bikin, çi nokta muhim e, çi nokta muhim e. Yanî em xwe piştî çend film me çêkirin em her yanî xwe fêr dikin çawa dîfaa filmê xwe bikin, filmê xwe biparêzin ji van tişta. Çiko wekî dibêjin wek goştekî ye û hizol gurg ên herek dixwazin tiştekî behsa filmê te bikin. Taban berhevtir ne başî behsa filmê te dikin. Divê tu bo xelkê wan tişta diyar bikî. Tu bo xelkê nîşan bidî ser televizyonê, ser radyoyê, ser stagê tu van tişta bersiv bidî. Min gotî film xilas bû ji ber înkî çi giring e edit yanî montaja filmî gelek giring e yanî gel ca ez bîrim derhêner me Kurd kurte filma bi jola filmê me xilas bûye beş piştî du hevdî wê montaj xilas de ez temaşe bikim. Ew pir pir xirab e. Yanî filma xwe ez niha filmê me yê dirêj Badmesî dirêj di montajê de ne. Ev e taybet bijin sê meh Ez diçim Holanda duşemp heta înî ez zivirim ve. Divêt el wêrê bim. Çunku min film çêkiriye. Ez zanim çi baş e bo filmê min çi ne baş e. Kîjan dîmen baş e, reportaxa min ê çêkiriye nivîsiye. Yanî edîtor bijî sînaryo nivîsîna dawî ye bo filmê te. Yanî tu filmê xwe montaj dikî merhela herî giring e. Gelek film hene gelek baş di montaj di montajê de film xirab dibit ji ber ku derhêner neçûye wêrê. Edîtor bi keyfa xwe çêkiriye. Belkî edîtor mesela wek niha te got filmê xwe weşand Bexda Ê teban eger îhtîmal hingê tu çûba Bexda tu gel axiftibayê û te filmê xwe dîtiba filmê te wê gelek baştir derketiba. Yanî gelek derhêner hene yê Kurd filmê wan baş in bes di montajê de gelek gelek xirab kiriye, dirêj kiriye an ne baş kiriye an ne wazih e an sînaryo xelet in, çi hîwarê wan xelet in, tiştê wan ne dirist e. Film te çêkir jî Ji berî tu xilas bikî kurte film taybetî bû di sê hevala bişîne. Filmê dirêj em test screening çê dikin, xelk tê mesela bîstek temaşe dikin, fikre xwe li ser filmî bêjin. Bes kurte filmî tu nikarî. Yanî bû sê çar hevalê xwe rêke ku fikra xwe li ser filmê te bêjin. Bêjin filmê te çawa bû, çawa dît, belkî tiştek baş bû te bêjin ji berî picture look tu çê bikî filmê xwe tu montaja wê xilas bikî Hindek tişta tu biguhorî, hindek sîna tu jê bibî, hindek sîna tu ser wazihtir bikî. Yani testê xwe bike ji berî tu filmê xwe xilas bikî ev jî gelek gelek yani giring e bo derhênerî evan tişta biket. Yani gelek heyîn van tişta nakin. Bu gelek neşîne jî yani hindek heyîn dibêjin a pazê bo melayeke bişînim ez bo siyasiyeke hinêrim bo muxtarî kêke ne. Ew çi sînema nizanin. Ew wek temaşevanek normal bibîne ne wek yani hindek film hene mesela temaşevanê professional bibînin fikra xwe li ser bidin baş e. Bes hinek filmê heyîn divêt xelkê normal bibînin fikra xwe li ser bêjin ka ew çawa dibînin. Yanî nebêje filmê min hemû çiku tu çîroka xwe nas dikî, tu karakter nas dikî, tu bêjî ah filmê min hemû kes wê fehm kit û gelek baş e û hewce nakit. Yanî gelek cara êkê normal tiştekî sînema nizan tu tiştekî baş bû te bêjî tu bêjî ah ev tişte yanî gelek baş e. Ez ê tişta bilez bêjim ji ber ku wextê me ji pir nema da gelek dirêj nebit ke ku mesela hinde tiştî de heyîn me gotî montaj gelek giring e. Heke filmê te xilas wêrê çi giring e? Festîval stratejî festîvala te stratejîya te ya festîvala wê çawa tu çê bikî? Yanî hindekî heyîn hema dê filmê xwe şînin. Çi festîvala hebit ne divê tu bizanî a ez ê ewlî ey festîvala ez ê mihawle bikim. Ji ber ku kurte film yek festîvalê baş bî çi çêtir ji 400 ne xirab evê çi navê dengê wan ne. Eger tu çûyê Berlîn kan an Venice wî xwe derhêner bêjî te ka festîval bi me bişîne filmê te me hecê kir me li festîvalê dît. Yanî tu dest pê bikî ewlî yê baş dimayî kê xirab. Û gelek xwe negire jî mesela filmê te xilas du sala xwe negire heta bişê çikû te filmê te dikevin bit û tema festîval jî nawergirin. Yanî festîval stratejî ew giring e. Ewlî tu bizanî wîkî festîval festîval A piştengî B C ya dî jî ne bêhne hemû festîvala. Tu xwe zanî festîval hemû pore ye, zehmet e, tiştê wext pê diçe. Festîval ew giring e tu bişînî bo festîvalê muhim. Zehmet nîne bijim 2000 festîval. 2000 festîval hesab ke herek 2 euro tasarruf ke ev 4 5000 euro. Yani bişîne bu 100 festîvalê baş şu wan sal da bila 20 wergirin çêtir hezar festîvalê yani xirab ew jî gelek giring e. Û divêt tu filmê xwe tu networkekê çêbikî festîval filmê xwe yani promotion tu çêbikî yani tu ser filmê xwe baxivî biçî bo xelkê bihinêrî hindek hebin ser filmê te baxivin çi rojname bin çi televizyon bin. Çku Her kesekê filmekê çêbike dixwazit xelk bibînit filmê wî. Te film ne çêkirê bo xwe bo malbata xwe li malê temaşe bike an bajêrê xwe ne. Çi derhênerê hebit dixwazit gelek xelk filmî temaşe bikit. Yani hindî zêdetir biçit filmê te dê baştir yani dê pêş kevit. Yani dê pitir xelk yani dê bînit. Yani ev tiştek gelek giring e. Wek derhêner min gotî tişta herî giring Mesela enca biçî Silêmaniyê an Duhokê festîvalê wan derhênerê me Kurd an sînemakar naçin festîvala. Were festîval bajarê te da nêzîkî te tu neçî wêrê. Tu wek derhêner çi nabû tu li malê rûne xwar bêjî ah tişt wê bû were ne tişt bû te nayên divê tu biçî tişta bigerî. Tu biçî prodûsera bibînî. Prodûserê baş gel wan baxivî. Ev ê filmê te belav bikin. Dîstribûtora tu bibînê gel wan baxivî bo filmê xwe, bo filmê bêt, bo filmê niha. Gelek terê navûdeng baxivî, gel derhênerî baxivî. Festîval bizanî çawa ye, çawa nîne. Mesela biçî festîvala Duhokê hindê jira ew dê festîvala Duhokê ew ê festîvala Kanê û Berlîn Venice kar dikin. Ah, gelek baş e tu wan bibînî. Eqel şî wê karta xwe bide te, rojekê tu filmê xwe bo wan bişînî. Taban mana nîne sedê sed filmê te hemî bes ba wî bi çavekî filmê te temaşe bikin. Yani derhêner divêt Tu li malê nerûnê xwarê, tu biçî xelkê bibînî, gel xelkê baxivî, networka xwe zêde bikî, yanî şebeka xwe master bikî, yanî xelk te nas bikit. Yanî ev tişta jî gelek gelek giring in. Wekî dibêjin tu pêşgiriya zarokê xwe bikî, berevaniya zarokê xwe bikî filmê te çi evê niha çi evê bêt. Gelek spas bira wala min gelek dirêjî kir. Na kak Sehîm te dirêj nekiriye belam te mifa bi me geyandiye. Ew gelek bo me giring e û meselen te ew xalên te destnîşan kirî bo nimûne bêjîn editing çi nînewe yanî ewe nê pêk ve lêk didey editing li kurte filmî gelek gelek quristir e wekî li filma dirêj jî û bi taybet derhênerî dibê li wêrê bît çunkî te dibît bi nîşandana dîmenekî kurt çawa dikarît ew peyamê xwe te hene bêjî û li gel dîmenê din pêk ve lêk dey و editing و çûne nav xelkî û beşdarîkirina festivalî û cewaba xelkî û beşdarîkirina festivalî van hemiya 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 li fetreya çêkirina kurtefilmî bo nasandina vê karakteriye vê derhêneriye ka wan bizanin vê derhêner taqeya wî çawan e û peyama wî çawan e û wî çawa dikarî kar li gel fîlma bikat û şûl li ser fîlma bike. Yanî eve dibîte hengavêk bo wî ka produser ew nas bikin. Heke wisa nebîte produser çawa ew nas bikin. Heke fîstîval nebît neçî beşdarî fîstîvala bikat. Fîstîval li ber deriya mala wî bît û neçî yanî heke ew gelek gelek li xwe razî bît Wisa êxir pêş nakevî, nazanî çi hene û xelkê di nav festivalî ew î hatine wêrê ew nas nakin. Ey çawa bizanin ev derhênere hene? Ev derhênere kî ye? Û nebît ew hêviya ew bît wela festivalî belkî bangêşta wî bikin, a çima bangêşt nekirîne, çima hesab bo wî nekirine? Ê te here bi xwe here. حساب بۆ خۆ بکە تە بۆ خۆشی حساب بۆ خۆ نەکری. ڕاستە ڕاستە ڕاست. ئەڤە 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 لە کورتە فلیمی دەست پێ دکەین بۆ فیلما درێژی و پشتی هەنگی هەکە ئەڤە ئەڤە لە کوردستانی کاک سەهیم ئەم ئەم تە تە لە بەلجیکای لە بەلجیکا و هۆڵەندا و ئەڵمانیا و فەڕەنسا وان گەلەک نزیکن لێک دە لێک دی ئیتاڵیا و لوێرێژی گەلەک فیستیڤاڵێک گرنگ چێ دبیت دەرهێنەر ئەوی حەزێ سینەما دکات دبی بچیت بۆ ڤان فیستیڤاڵا بخۆ بچیت بچیت پتاقە ببڕیت بچیت یعنی ئەو گەلەک زەرورە ئەو دەمی دچیتە وێرێ هەکە فیلما تە قبوڵ نەکرن نە مشکیلەیە بەڵام تە هەرە ئەو ستافێ ببینە وان ببینە لەگەڵ وان بئاخڤە بزانە وان چ دڤێت تا تە نهێنیە ڤان فیستیڤاڵە و ئەو فیستیڤاڵە نهێنیە قەزدا من چینە پرۆگرامێ وەرگرتنە فیلما وان چنە تە هەکە نزانیت ئەی تە چەوا تە فیلمێ خۆ بۆ وان ڕێ دکەیت ئێ هەمی گاڤا تە ڕەفز دستینیت هەمی گاڤا بۆ تە ڕەد دکەن دبێژن نە نەباشە ئێ هەکە تە چویتە ناڤدا دزانیت یانی ئەو دەمی گفتوگۆیەک گەنگەشەیەک لەگەڵ وان چێ دکەیت دزانیت من لە ئەمریکام دبی بچم دبی پارەیە خۆ سەرف کەم بچم بۆ ڤان فیستیڤاڵە ڤان فیستیڤاڵە لکیڤە فیستیڤاڵ هەنە بچمە ناڤدا ئان ئەو گروپی هەنە گروپ هەنە گەلە گروپێ فیلمسازی هەنە وۆرکشۆپ چێ دکەن گەنگەشە چێ دکەن دبی ئەز بچم هەکە نەچم ئەی چەوا من ناس بکەن ئەی چەوا مەسەن کورتە فیلما من بچیتە دەڤوان ئەی چەوا ئەز کورتە فیلمێ خۆ هوسا چێ بکەم لە دەڤ producer لە دەڤ ئەو casting لە ئەکتەری لە cameraman ی لە ئیتر هەمی DOP هەمی چەوا من متمانەیەک لە دەڤوان چێ بکەم. دڤی ئەڤ علاقەتە هەبێت وەکی تە گوتی ئینجا ئەو گەلەک زەرورە و بکورتە فلیمی بکورتە فلیمی بۆ دەرهێنەری هەنگاڤەکی گەلەک گەلەک باشە کە ببیتە بکاریت فیلمەکی درێژ چێ بکات و بچیتە ناو جیهانێ سینەما ئەم با بەهمەنی قوبادی من جارێک گوێ لە بەهمەنی قوبادی بی ئەو بەحث تەشجیعە هانی خۆرتا دەدا دگوت هەرن فیلما چێ بکەن کورتە فلیما چێ بکەن چە قاس خەراب بژی بینە مشکیلە ئەو گوت گوت من چەندی فلیمە چێ کریە کورتە فلیما خراب بینە ئەز بخۆ حەز نەکریە بەس وان کورتە فلیما من چێ کرن من گەهاندنە ڤێ ئاستی جا ئەڤ دروستە ڕاست بێژی یعنی کورتە فلیم تشتێکی عەمەلیە خوێندنەکە rehearsal ە بۆ ئەو کەسە بۆ فیلم سازی خۆ ئەز خسووریا من عافیکە کەرەم کە. نەکە گەلە سپاس ئەنی تایبەتی بوو دەرهێنەری کو خەلک ناس نەکرد ئەو گەلە گرنگە تو بچی خەلک ناس بکرد فستیڤالا مثلا دەرهێنەر ببینی producer ە ببینی festival programmer تو ببینی گەلم باخوی مثلا کە ناوێتە هەبێت فیلم چی کردبن ئەو خوا ئۆتۆماتیکی ناوێتە چوو بە خەلک خۆزتە ببینی هەر دوی رەخی داشت دەبێت تو بەردەوام بی و یادیشی بکورتە فیلمە معنی گەلێک خەلک ئوساد بێژن بژن ئا پانەشمە ئەکادمیە سینەما نەخواندیە ئەنکارم فیلمە چی بکەم زەحمەتە نە بەهرە پتر ئەوێ کاری سینەمای کرینە سینەما نەخواندیە یعنی یڵماز گونای کەنگی سینەما خواندیە گەلە دەرهێنەرێ بناودەنگ کەنە سینەما نەخواندیە بەس پریکا چیکردنا فیلمە بەردەوام بەردەوام سەد خەلەتیا چی بکە و تەجربە چی بکە دێ باشتر علمی و دومایکی دێ باش بی ئەو ژ بت وەک هەشت تر زەرینگەها سینەمای خواندی یعنی فەرق نینە تر چل زانینگەه بخوینی بە علمێ چتو گەل گەلە فیلمە چی بکی گەل گروپا فیلمە کار بکی تو خو پێش بخی هەر نفسی دشتیە یعنی کو ئەو نینە کو تو نەچوو زانینگەها سینەمای تو نابی دەرهێنەرێک باش یعنی ئەو قسەی گەلێک خەلەتە. من ژی لەگەڵ ئەو ڕەئیا تەمە یعنی با ئەم نەبێژین خۆ ستیڤن سپیڵبێرگ ئەو سینەما نەخوێندیە و لە زارۆکی ژی دەست بە فیلم چێکردن کریە و ستیڤن سپیڵبێرگ کە دەرهێنەرێکی گەلەک مەزنە لە زارۆکی ژی فیلم چێکریە و فیلمی خراپ ژی چێکریە یعنی محاولە کریە ئەو گەلەک زەرورە چەندی تە شول دکەیت و چەندی تە بخوینیت نەک گرنگە تە بچیە زانکۆیەکی خەڵاس کەیت نا ئەز دبێژم زانکۆ زەرورە فەرە گەلەک گەلەک پێویستە ئەم نابێژین نە بەڵام لە زانکۆژی خەڵاس کریە زانکۆی فیلمسازی بەڵام چ لە فیلما نەزانیت ئەڤ چیە یەعنی دبی پراکتیک و خوێندن پێک بە و خوێندن ئەڤ نە هەر زانکۆ یەعنی نوکە هەکە هەکە کەس هەنە بەس بەرێ خۆ داینە فیلم سازانی گوێ لە ئەڤ هەمی دەرسا وەرگرتنە یەعنی ئەڤ نوکە ئیرۆ 75 دەرسە ئەخر 75 دەرس لە زانکۆیەک ژی ساڵی چەند دەرس دبێژن. یعنی گا هەمی هەمی مفایە و هە چەندی بخوێنیت ئەوە هەمی مفایە چەندی هەوڵ دەیت ئەوە هەمی مفایە ئەجی لەگەڵ تەمە و دەستێتە خۆش کاک سەهیم نوکە ئەو سوهەیلە حەسەن و مێهڤان بەرواری و ڤیان مای گەلە گەلەک سڵاڤ بۆتە هەنە سڵاڤ و ڕێز و ئەم هێڤیدارینە کە کەسەک پرسیارەک هەبیت هەکە ئیروژی نەبیت وەختێکی دن پرسیار بکەن تە مەجال هەبیت جوابا وان بدەیت ئەم گەلەک گەلەک مەمنونین ئیتر نزانم هەکە تە تشتەکی دن هەنە ئەم حەز دکەین لە خزمەتێ تەینە و تە بۆمە بێژیت و مفایە زێتر بمە بگەینیت. گەلەک سوپاس ئەژ گەل سڵاڤ ل ڤیان و مێهڤان و سهیلاش دکەم و تەژ و تایبەتی پرۆگرامێ تە ڕاستی تشتێکی گەلەک باشە بۆ سینەما کوردی هیڤی دکەم بەردەوام بن یا گرنگ ئەوە ئەف تشتە بەردەوام ببن نە ئەنی هەبن و پشتینگی نەبن ئەنی بۆچی گەلەک فەستیڤڵ کەیفەم فەستیڤڵە دهۆکێ تێت جبێکە فەستیڤڵە دهۆکی ڕاستی سینەما کوردی گەلەک هاریکاری کرا خەڵک ناس کریە فیلم چێکرینە خەڵک هاتیە سینەمات بینێت فەستیڤڵە سلێمانی چێبی کەیفەم پتر هات ئاه بۆ سینەما کوردی باشە بەرچی کوردا بنگە هەیە بنگەهێ سینەمای مە هەیە یعنی فەستیڤڵە دەوحە هەبوو قەتەرێ فەستیڤڵە دوبەی هەبوو ئەبوظەبی بوو هەموو نەمە بۆچی نەمان ئەو بنگەهێ سینەمایی نینە بەرێ خۆدا بابو چ مەجبورە ملیۆن ملیۆن دلار صرف بکێت و سینەما جەمان تشتێک چی نەبوو یا مە کوردا مە فیلمی دەرهێنەری گەلە باشە نەس فیلمی گەلە باش چیرۆکی گەلە باش بنگەهێ مە سینەمایی گەلە هێزە هێڤی دکەم ئەف تشتە هەمی بەردەوام بن چ فەستیڤاڵ بن چ پرۆگرامێ وەک یێتە بن چونکە فسێک ناف کوردا گەلە کێ من ڕاستی ناتوانە بەرچیکا سەد وەبسایت هەرە بەس بەحسی فیلما دکن و رەخنە دکن و تشتا دکن نمە کوردا ئەف تشتە گەلە گرنگە ڕاستی گەلە جرا یەکێ بسەر هەبت ئەگەر بووم بشینێت کارم بەرسب بدەم مانی تا نینە تا نینە بەس هەکە هەبیت من بۆ تەڤڕێت کەم. ئەم گەلەک گەلەک سوپاسیا تە دکەین بۆ هاتنا تە و بۆ ئەڤ دەرسا تە کە گەلەک گەلەک مفایە خۆ هەبی بۆ هەمیە احتمالان جارەکا دن لە سەرتەوەرەکی دن بانگهێشتا تە بکەین دەرسەکی دن بۆ مە بێژی یا چەند دەرسەکی دن ئیتر بۆختە تا هەکەتە وەخت هەبیت و ئەم گەلەک گەلەک سوپاسیا تە دکەین. ئیتر نزانم گەلەک هەمیا و دەستخۆشی دەشکەم و ئینشاءاللە می بەردەوام سەر تێکلی ئەز بەردەوامم چیگە بە تشک ژمە بێت خواستن ئەز بکەم ئینشاءاللە بۆ دەبوو سینەما کوردیە و بۆ بۆ گەنجان ڕاستی تایبەتی. ئەڤە ئەڤە کاک سەهیم ئەڤە دەرسە ئەڤ دەرسە دبیتە مەسدەرەک یەعنی ئەم الڤێرێ لە فلیم سازان وەکی فەیسبوک ئەم دێ دکارم پشتی هەنگی بەرێ خۆ بدەنێ و نەفسی تشت لەسەر یوتوب ژی ئیسە نوکە ئەڤ لایڤە لەسەر یوتوب ژی هەنە و هەمی دەرسێ دن ژی ئەوێت کەڤن ئەم هەمە ڤڕێ دخەینە سەر یوتوبی و ئەم وێبسایتێ خۆ ژی هەنە وەکی بێژین چەوا دبێژی کتێبخانە ئەم دبیتە فلیمخانە یەعنی دبیتە سەرچاوەیەک بۆ هەمی فلیمسازەک ئیتر فلیمسازێت کەڤن بیت ئان نی بیت ئان خۆرت بیت بخوازیت نی بیت لە ناف سینەمادا بخوازیت مفا وەربگریت دکاریت بەرێ خۆ بداتێ و ئەم هەمیا پێکڤە لە خزمەتێ واینی بە هێڤی هێڤیدارین تشتەک بکەین خزمەتێ سینەمایە کوردی بکەین. ئەم گەلەک سوپاسیا تە دکەین شەڤاتە خۆش و گەلەک گەلەک سوپاس بۆ هەوەژی بۆ بینەرێن وەرگرێن مە کە ئیشەڤ بەرێ خۆدانە لایڤا مە گەلەک گەلەک سوپاس و بمێنن بخێر.